Sultanê Ezo ye. Di serî de em bejna xwe li ber hemû şehîda ditewînin û em dibêjin şehîd namirin. Ji bo serokatî bi rastî em vê ku yanî ev nêzî du sala ye nahêlin kes derbasî cem wî bibe ew em tiştekî ser serokê xwe zanibin. Di fikra wan de in û serok xistin navêna çar dîwara tiştek nema yanî xelas bû qediya Kurda. Bes nizanin ew her çar dîwarê serokatî xistin yanî xistin çar dîwara nizanin in û bêtir îro ro miletê Kurd bi ser ketin. Îro ro bêtir fikr û raman bela dibil hemû dinyayê. Îro ro dinya gizanin bê Kurd çawa ye, çi mafê wan e. Çi heqî didin insana? Ji ber kurd tim û tim biratiya gela dixwazin, wekheviyê dixwazin, demokratiyê dixwazin, azatiyê dixwazin. Em gelekî bi serokê xwe serbilind in û heta em sax bin em ti carî em serokê xwe ji bîra nakin û bi fikr û ramanê serokê me wek av û nan ji me re. Em ro bi ro Xurt dibin, em ro bi ro pêş dikevin, em ro bi ro fikr û ramanê wî li hemû kesî bela dikin û em dibêjin ji wexta dest pê bûyê heta ana çiqa şehîd çûne û çiqeysî herin em ne poşman in ji ber ew şehîdê me rêka serokatî dimeşînin û pêş dinyayê dikin. Ana îro ro ti hera kû de tu bina her sazîk vebûye, her navendek vebûye, her rêxistinek kar û xebatê xwe dike, ew gi ser fikr û ramanê serokatiyê û ser xeta van şehîda ye. Em bi xêra fikr û felsefa serokê xwe ne, em bi xêra şehîdê xwe ne. Îro ro em bi xêra şehîdê xwe li vir rûniştî ne û em jî li dû doza wan in. Em ti carî ji do doza wan venagerin. Wek wan ji bo me kir em ê jî ji bo wan bikin heta nuqtek xwîn di canê me de hebe. Û serokê me jî ti carî em ji dû wî venagerin. Wek wî maf da jinê û hişt jin bigê vê astê. Înşallah em ji dû wî venagerin û em ê serokê xwe serokê xwe em ê hur bikin û em ê li pişta wî bin û em ê pê re bin. Çiqa wî maf da me em ê ji wilo em pê re ne. Û ew çiqa dewletê dinyayê bera muamelê lê çêkin wî têxin navêna çar dîwara de bes em em giş serok in. Em giş wek wî ne, em giş ser xeta wî ne. Ew çiqa wî ew bigirin wî yanî wî fikr û ramanî wî ti carî naşkê li dinyayê. Ew pê zanin bê çil dû wî yî û em jî zanin bê çil pêşiya me yî û em ji bo kê dikin. Em ji bo serokê xwe dikin. Îro ro serokê me rêveberê me yê. Yanî ti kesî li dinyayê hurriyet neda şiûba. Wek wî hurriyet da însaniyetê, hurriyet da çi însanê îro di bin zilmê de, çi însanê îro îro gi kar dike ji bo welatê xwe, ew îro qala wan dike, behsa wan dike di dîrokê de, dîrokê qala wan nekiriye bes wî wî yanî kir dîrok û qala çi însanê gi ket daniyê di di welatê xwe de wî kir dîrok ji wan re, wî ji behsa wan kiriye. Ti kes li hiqûqê jinê xwedî derneket. Ew li heqê jinê xwedî derket. Jin ji roja roj de ew ew jin e û ew ew hemû tişt di dinyayê de bes kesî behsa wê nekir. Îro wî behsa jinê kir û wî maf da jinê û em jî ti carî em wî ji bîr nakin û em dayîm pê re ne û heta nuqte xwîn di canê me de hebe jî em ê li dû doza wî bin û em li dû doza şehîdê xwe bin, em li dû serokê xwe bin û bera qe dinya giş muamera lê çêke. Bes welatê wî pê re yê, axa wî pê re yê, rihê însaniyetê pê re yê. Çi însanêk li dinyayê heye ku ew hur bûyî ji bo serok, ew hur bûyî di dinyayê de ji bo ser xeta serokê înşallah em ê wî jî hur bikin û înşallah ê derkeve û nêzîk wê li nav me be û em spasiyê ji we re jî dixwazin. Navê min Ca Ebadî, Rêcîn Salih. Karê Erdogan ji ewil heya talî şermezar dikim. Berê berê karê wî nî hege hevalê me nî de serokê me Abdullah Ocalan di hepsê de di zindana de girtiye. Ji wê werê hege wê miletê me bixapîne, jê werê milet daxîne, jê werê milet bişkîne. Nizanik bi vê girtinê û bi vê ezla serokê me xistinê milet her diri gûrtir dibe, milet her diri şiyartir dibe. Felsefa serok di serê me de ye, di mejiyê me de ye, di aqlê me û cemîê miletê sû kurdî de ye. Em ti car û ti car em seriya serokê xwe venagerin gi zindanê de bi, gi di ku de bi, em hêvîn ji cemîê dewletê alemê jî gi bi hewara me û serokê me bên, ji ber gi serokê me gelekî ma di izlê de gelekî ma di. Di vê zindanê de di Îmralî de yê dilê me gişa aliyê wî ye. Em bi ruhê xwe û bi canê xwe em giş fîdakarê serokê xwe nin. Serokê me înşaellah wê derkeve ji van zindana wê derkeve wê şebek şiyar bibîne. Wê şebek gi felsefa wî gi biçûk û mezin gi bi felsefa Serok Apo kar dikin. Gi biçûk û mezin em hêviya serokê xwe ne gi derkeve û em em kêfxweş bibin derketina wî. Bes ev tiştaya ji Erdogan re nayê serî. Erdogan jê werê bi van emalê xwe yî wehşiyet ji ewil û heya talî ji zeîmê irhabê yî, zeîmê mûmewlê DAIŞ û irhabê yê ewil û axîrê yî Erdogan. Înşaellah em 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 bi hêvî ne zû ne dereng wê wê tişkî xwe ji aliyê serokê me bê wê di serokê me ji vê izlê derkefe wê şeba me bêtir pê pê kêfxweş bibe wê felsefa serok û û û bi riya wî û xwendina em em ji dû wî dixwînin înşaellah wê karê me giş serkeftî be û em serkeftinê ji hevala re û ji milet tevdîr dixwazin.